Silav rêz temaşevanên hêja, bultena demjimêr pêncê êvarê ez ji we re pêşkêş kim, bi vê nûçeyê me dest bi bultena xwe bikin. Doh bi şevê agir bi malbateke Kurd li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ket. Jêder nexwecihî ji bajarê Kobanê eşkere kirin ku doh bi şevê agir li taxa Şebîbê bi malbateke bajarê Kobanê ket. Jêderan serbar kir ku agir bi tankeke mazotê ketiye, di encamê de karmendekî otombêla agirvemirandinê rastî şewatê hat û birîndar bû û ziyanên ku gihîştina malbatê bi tenê madî bûn. Malbata welatiyekî Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve binçav kiriye. Di daxuyaniyekê de wê malbatê daxwaz ji hemî partiyên Kurdî û Kurdistanî û rêxistinên navdewletî û mafê mirovan kirin ku fişarê li ser PYD'ê bikin û çarenivîsa kurê wan were diyarkirin. Piştî zêdetir ji pênc salan ji revandina welatiyekî Rojavayê Kurdistanê, xelkê Kobanê, ji aliyê asayîşa PYD'ê ve, malbata wî hate agahdarkirin ku kurê wan li ser destê istixbaratên PYD'ê di zindanekê de di encama eşkenceyeke tund de jiyana xwe ji dest daye. Roja Yekşemê sisiyê Gulana 2020 ê, malbata Elî Hesen Şêx Mihemed, welatiyê Kobana Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê PYD'ê ve hatiye revandin û binçavkiriye, daxuyaniyek derbarê revandina kurê xwe ji aliyê PYD'ê ve belav kir û tê de hatiye. Em malbata Şêx Mihemed ku bi malbata Misî Nebî naskirî ne, ji xelkê gundê Sifriya 50 kîlometrî li başûrî rojhilatî Kobanê dikeve. Piştî ku em zêdetir ji seh salî ji ber dabînkirina jiyana xwe ya rojana li Reqayê diman û piştî kontrolkirina wê ji aliyê DAIŞ'ê ve em neçar bûn vegerin Kobanê. Piştî êrîşa DAIŞ'ê li ser Kobanê jî ji ber zehmetiya derketinê ji welêt, kurê me neçar bû li gel hin mirovên me vegere bajarê Reqayê. Ta ku rêxistina DAIŞ'ê berda hemî malbatên Kurd ji Reqayê. Di encamê de Elî li gel hevjîna xwe vegeriya Kobanê, piştre berê xwe li gel 500 kesên din ji zarên deverê dana dergehê Cîlan Pinar yê sînorî bi Tirkiyê re da ku derbasî Tirkiyê bin. Di şeşê meha heftan ji sala 2015 de dema ku li gel hevjîn û zarokên xwe û dê û bavên hevjîna xwe dixwestin derbasî Tirkiyê bin, demjimêr yazdehê sibehê dewriyeka asayîşa PYD'ê kurê me li gel hejmarek ji kesên li ba dergeh revandin ji cihekî nediyar re birin. Penceta lêkolînê û naskirina sedema hatina wan bo dergeh bi Tirkiyê re gotin ku wê wan piştî du demjimêran serbest berdin. Malbatê her wiha serbar kir ku piştî bi dawî hatina du demjimêrên asayîşa PYD'ê hevjîna wî bi alîkariya bavê xwe pêwendî li gel asayîşa PYD'ê kir, pirsa Elî kirin lê asayîşê got ku Elî hatiye veguhestin ji bo lêkolînê piştî 15 rojan dê were serbestberdan. Lê piştî çend rojan ji revandinê bavê Elî, Hesen Misînebî li kurê xwe geriya û şopand. Xwe gihanda aliyên pêwendîdar ji bo naskirina sedema revandina kurê xwe û serbestberdana wî. Xwe gihanda serkirdeyê PYD'ê Ismet Şêx Hesen, wezîrê berevanî yê PYD'ê. Lê bersiva wî ew bû ku kurê wan li ba ewlehiya leşkeriya PKK ye li Kobanê û tu kes nikare destwerdanê tê de bike yan jî kesê di pirsa wî de biaxife wê were girtin. Li gorî daxuyaniya malbata Elî, Enwer Muslim, hevserokên ha yê PYD'ê jî red kir ku destwerdanê tê de bike. Çarenivîsa kurê wan bi daxuyanî, lê piştî ger û şopandineke berdewam ji aliyê bavê Elî ve, diriya hin girtiyên berê bi kurê wan re ku hatibûne zindankirin, zanyarî heye ku Elî di zindana PYD'ê de 18 rojan rastî eşkenceyê hatiye, di encamê de jiyana xwe ji dest daye, termê wî jî hatibû avêtin di kerîdorekê de ta du rojan avêtî mabû. Di dawiya daxuyaniya xwe de malbata revandî Elî Hesen Şêx Mihemed got ku em beriya niha neçar bûn bêdeng bimînin ji ber kiryar û zilma PYD'ê û tirsa ku zirarê bigihînin kurê me. Lê niha û piştî van zanyariyan bi terorkirina kurê me di bin eşkenceyê de em daxwazê ji PYD'ê dikin termê kurê me radestî me bike, çarenivîsa wî diyar bike. Her wiha daxwaz ji hemî rêxistinên navdewletî û yên mafên mirovan dikin, destwerdanê bikin û çarenivîsa kurê me ku heta niha nediyar e, eşkere bikin. Eger sax be jî serbest berdin û li me vegerînin. Her wiha malbatê daxwaz ji partiyên Kurdî û Kurdistanî kir, bi rola xwe rabin û bang li medyaya Kurdî, Erebî û navdewletî kir, doza kurê wan bişopînin, ronahiyê bavêjin ser, beşdariyê di eşkerekirina çarenivîsa kurê wan de bikin. Her wiha welatiyê bi temen Hesen Şêx Mihemed ku bavê welatiyê windayê Elî Şêx Hesen e, behsa hûrguliyên çawaniya revandina kurê xwe Şêx Hesen dike. Parça vîdeoyeke taybet ji Arkê re şandiye tê de hawara xwe digihîne cîhanê da ku çarenivîsa kurê wî were diyarkirin. Beşekê ji axaftina Apê Hesen em ê bi hev re guhdar bibin. Ez Hesenê Misînevî me, erebî jî ez Hesen Şêx Mihemed, nifûsê de navê min Hesen Şêx Mihemed e. Ez li Kobanê Hesenê Misînevî me, li gundê min Seferê ye. Ez li Reqê rûniştibûm. Daîş hat, hate Reqê. Min çû xane li gundê xwe lê kir. Xaneyê xwe qedandin, a Daîş hicûme Kobanê kir. Ez riviyam, alem hinek çû Kobanê, hinek çû Tirkiyê, hinek her ê em jî nikan wan vegere çûne Reqê. Em çûn Reqê rûniştin. Îşî di sê çar mehan ez wê derê rûniştim mam DAIŞ ewek derxist yela. Kurmanc 73 saetan heger î bîbinê ema wan şercê kin û hepsê kin. Em riviyan çûn. Çûne Kobanê, î çû gund, î her kes dereke de ket. Sira em gir riviyan, ez riviyan çûm me xwe xelas kir gihîşt me Hewlêrê. Kanê ew pênc sal e digirî me, îro bû îna ke teze digirî me, ew giriyê berekî bo çû, ez dîsa nadigirî me, dubare dikime. Ez kê ku de herim ya cima me aîl mekin, ê me aîl bike were riyê wan. Va kurî min niha batmîş kirine, bû pênc sal, min bi kurî xwe nedî, zarê min zarî digirin, ez dê bavê we dişixile kê ji we re para hûnê. Dê bava me va talê perê kur bi çira bavî me dire nê, çira bavî xelkê têlefûn dike, bavî me têlefûn nake. Ya alem ez ku de herim? Wela keza min reş bû. Wela keza min reş bû. La ji Xwedê bitirsin. La ji boyî Xwedê bê. La boyî pêxember be. Ez kê ku de herim? Ez çi bikim va kurî me ew kirî. Wela kurî te eksî kirî. Kurê te mexistî. Kurê te şor me vegerandine. Kurê te ji hindir pkk, hindir hepsê de kîskekê xistî. Min kurî xwe nekirî nekirî. Niha jî birêz Nebî Hesen birayê welatiyê Windayê ku ev e pênc sal in li bajarê Kobanê ji aliyê PYD yan jî pkk ve hatibû girtin û binçavkirin. Niha li gel min e. Dembaş birêz Nebî, beriya çend rojan tu mêvanê me bû, lê piştî wê we daxuyaniyeke fermî ji bo raya giştî we belav kir, we derxist. Piştî we ev daxuyanî belav kir, karvedan bersiva PYD'ê ji we re çi bû, peywendî bi we re kirin yan na? Silav li pêşî te pismam dengê min te ye? Belê dengê te tê. Silav bo te jî. Pismam ti ti bersivê fermî nîye. Ti ti bersivê resmî li PYD nîye. Bo ê me bi xwe ber bi tenê bersivê kesayet e. Piştî kurê we tenha sax e hatibû çareserekirin li li nexweşxaneyê Kobanî û pê re radestî rejîmê Be'es kiribûn, rejîmê Esed kiribûn. Va lê bi tenê gotin tiştekî fermî tune ye. Em ta êsta tiştekî fermî ji PYD yan ji pkk yan ji Apojiyan me wernegirtine tiştekî fermî. Belê. Em man heyirî ne nizan bo çi yanî nezan em çi bikin. Baş e. Yanî bo çi nayên deng nizanim. Kekê Nebî, nûçeya jiyan ji destana birayê we heta çi astê rast e? Kesên ku ji we re ew xeber gotine yanî kesên bawer pê kirîne ew xeber yanî eger hebe ne rast be. Belgeyên ku ji we re hatine pêşkêşkirin ku birayê we hatiye şehîdkirin çi ne? Pismam ti pelgeh tune ne. Ê me pênc sal in ê me em me nedixwast kes bizane ku em ji wan tirsin yanî. Heqîqet. Bo çi em wan tirsin? Ger tu bizanî bo çi pkk ew hemû bi batî rejîmî Sûrî li ji Tel Ebyad, Girê Spî hanîn Reqa di rêgey Kurd ra. Ger tu bizanî bo çi pkk ew hemû di batê Kurdî Reqa, di batê Elewî, di batê ew ji Reqa kişandin di rêgey cinazê Kurd de birin Kobanî derbasî Tirkiye kirin pê re çû Latqiyê. Ger tu bizanî bo çi hacizî Çelebiyê mentiqa Çelebiyê hayîn ta Abo Sirra bo Lîwayê 93 biparêzin ew wê çaxê tu bizanî bo çi ewana wisa kirin ez ê te dibêjim bo çi kurê me girtin. Tenha ti ragihandineke fermî nîye. Belam kesayetî ye, ka wezîr dîfaa e, ka em dinasin kurê ke ye, çi eşîr e, ka mala gel e, em dizanin çi eşîr e û kurê ke ye, ke serokê nazanim çî ke û îdara PYD ye, bi tenê bi kesayetî, belam bi fermî hîç bersiv nîye. Bi tenê kesayet dibêjin. Niha xorteke heye, telefona pismamê min kiriye wek nemûne, dibêje ke 20,000 dolarî bidin min, em min çarenûsê kurê we diyar dikim. Me gotî xewê 20,000 ba 30,000 dolar be, ba kurê me bizan ka li kwî. Ewa xeberê ku wefatî min îşkenceyê de ewa bi tenê şehdelxî ji zindan gênc nehabûn di zindanê de bûn. Û şo Wan gêncan hûn nas dikin keke Nebî? Ew xortên ku nûçe ji we re anîne hûn wan bi xwe nas dikin? Yanî baweriya wan heye dema ku dibêjin birayê we jiyana xwe ji dest daye di bin îşkenceyê de. Û ewana ke jiyandestan dilniya nekirine. Belam gotî ke duwatir li salonê du roja maye û birine. Êstanek dibêjin na biribûn nexweşxanê. Belam em baş e nexweşxane li kîjan nexweşxanê? Bes ew kesî ku dibêje keta xwarê dawî ji îşkencê û me ewa dibê mir. Gordilê xwe dibêje mir. Ew kesana ta êsta hene, belam ji me xwastine ke sozê pêya wan awe navê wan nihînî û sirrî bê. Awana jî li ser jiyana xwe tirsin. Belê. Ke hinek ji wan endamê Apûciyan in, endamê PKK ne. Baş e, kengî ji wan re gotin? Kekê Nebî, em jî naxwazin tu navê wan bibêjî. Kengî ji wan re gotin? Yanî piştî çend salan ev axaftin ji wan re hate kirin ku birayê we Xwedê neke jiyana xwe ji dest daye. Bi Xwedê li pêşê li piştî yek mangî kabrakî hat ji me re got. Hat ji me re got berim em jê ne bawer bûn yanî me gotî mustehîl e bo çi kê Apocî birayê me bikujin. Duwatir piştî yek salekî dî got û a ê herî dawî yanî di doyê herî dawî piştî bavê min destê xwe ji hemû derawê PKK şişt û beng di Facebookê de da dîsa du xorta telefona me kir. Dîsa yanî ya xortekê dinasim min mirovê me ye, got bi xwe min nizanîbû ku ta êsta û nizan ku birayê we ji cîhana xwe ji dest daye. Got em min ketim zindanê birayê we ewa roja wî şeşan bû, li piştî roja heştan yanî du roja li gel birayê min got birayê we zor mandî bû, zor te'ban û nexweş bû. Yanî ew şadey zindanê de vî tiştî dibêjin erê. Birê me me bi çavê xwe nediye, me cinazeyê birayê xwe, termê birayê xwe heta êsta me nediye. Di kîjan zîndanê de bû ew kesên ku ji wan re gotin? Zindana ko, di zindana Kobanî de. Ya bajêr bi xwe. Niha bajêr de niha telefona Kobanî ke bêje çi ye va zindanê reş hemû bi navê zindanê reş lê dikin. Çimkî Kurdê Kobanî ew hemû Apocî Kobanî newêrin nêzîkî bin ewa Kurdê PKK ne ewa yê Qendîlê gewre bûne mezin bûne hatine ewe bindest kirine. Ew Apocî Sûriya hemû newêrin nêzîkî bibin ewa îşê wan nîye. Belê. Yanî û ji pênc salan de nûçe ji we re hatiye, pênc salan we nediwîrî tirs ji PKK we nediwîrî ser ragihandinê hûn biaxivin, lê piştî pênc salan we tekez kir tekîd. Belê. Pismam, me her tim hewl da ku bi nihênî, çimkî ragihandin ku yarmetî bikira, wê Behzad Dorsin derxista, wê Dibatî Heşt derxista, wê Emîr Hamid derxista. Ragihandinê yardimî nake bi vê mafiyê re. Me hewl da bi rêgeyê eşîr, bi rêgeyê kesayetî, bi rêgeyê peran birayê xwe xelas kin. Em hatin gihîştin teqrîben di 90% ku birayê me jiyana xwe ji dest daye. Ew tîlî mey di devê wan de ku wan dest kiribû dêşand, êdî ew tîlîya ne gerek e. Ba ez ê hemû aşkera bikim çî û çî kirdine, çi xayinetî li gelê miletê Kurd kirine û çi bi zilamê me bibin. Heta niha devê me girtiye em newêrin bêjin em Kurd in. Bo çi? Gunehê me çi bû? Baş e. Berî ew nûçe ji we re were, we peywendî pê re kiribû bi birayê xwe re hêştin ku hûn seredanê bikin. Doh yanî min li parça vîdeoya bavê te temaşe dikir, got gelek caran me hewl daye nedihêştin ku em seredana kurê xwe bikin. Her kesekî nobedar yan jî secan gefa kuştinê dabû bavê te. A, ew secana jî bi xwe Kurdê Tirkiya bû ku yekî Apocî ji ber xwe fedî kir, got mama can, gotî gotî apê min gotî kur emî emî emin eskerî emin newêrim nêzîkî bim. Ku bavê min çû li emin eskerî ew eskerekî Kurdê Tirkiya bû bavê min re tehdîd kiribû tu ji vir birê tu nerê ez li te xim. Belê. Ew Kurdê Tirkiya ew nizanê çi ye. Yanî ev rêveberiya bi re were deng bêje va hepsa reş li Kobanî bo çi ye? Bo çi yekî Qendîl ya Kurdê Tirkiye werin vê vê hepsê bin destî wan re bê. Yanî ev evê li waciheyê îdarezatiyê rêveberiyê pêser her kes nikare. Yanî ne Aldar Xelîl û ne Salih Muslim û ne Serokê PYD newêrin, ne karê wan e. Em vî tiştî bawer in yanî. Berpirsê ewlekariya leşkerî yan jî Emn El Eskerî ya ku tu behs dikî di wê demê de kî bû? Ewa ewana bi xwe dibêjin Emn Eskerî pkk ye. Ewana bi xwe nizan kî ye. Tu zanî ku kadorok ji çiya tê Kobanî ya tê Qamişlo ya tê navê wan ê herekî hene. Birûske û mirûske û baran û zibloke û nizam çîke her roj navekî li xwe dike û devgirtî ne. Eger li Kobanê navê xwe Brûsk bê roja dî tê Qamişlo navê xwe Bahoz e. Ji Bahoz diçê Girkê Lekê navî Çiyako ye. Ji Çiyako diçê Efrîn navî Zeytûn e. Nazanim her roj bi navekî ne. Ew ne bi xwe nanasin. Belê. Kekê Nebî, eger hinek em behsa kesayetiya birayê te bikin, tu peywendiya wî bi partiyên siyasî re hebûn, em bêjin li dijî pkk bû, heta ku tomet jê re hatin arastekirin û hate binçavkirin. Pismam ême malbatekî li nav ereba de mezin bûne me zimanê xwe û kesayetiya xwe nekiribû. Çi partî dihat peyamê me yardimî dida. Çi kurd bû dihat me ew kurda dikir ser serê xwe. Belam wek endamî me endamî hîç partî nekiribû. Qet ji bînî de. Çimkî ez û tu zanin li 30 salî pêş de bi tenê pkk mesûl bû yan jî jê re eşkere bû ku di nav milet de civîna çekê partî dî jî qedexe bû. Yanî zehmet bû. Em me mecbûr nîbûn ku em xwe endamê partiyê kin. Ême bazirgan in. Em ji xwe di jiyanê sivîl derbas dikin. Belam hezê me li kurdayetî û hezê me li kurdê me giyan e yanî. Belê. Kekê Nebî di parçe vîdeoya bavê te de dibêje behsa hûrgulîyan, behsa tefasîlan dike. Dibêje ku dema ku seredan dike, dema ku li berpirsên PYD û PKK vedigerî, berpirsekî ji wan re ji wî re gotibû ku kurê te li berpirseke PKK xistiye û gotinên gotin û axaftin arasteyê PKK kirine. Ew tişt hûn gihîştin yanî tiştin ew yek rast in yan dûr in yan bi tenê tomet in? Pismam, ê min ez birayê xwe nas dikim. Em li gund bûn, em li Reqa çûn me li gundê Kobanê maleke xwe lê kir. Pkk bi seyara, bi doşka û bi RBC hat got yardimî. Birayê min ji we re got va vay we ne yardimî ye, vay we xokî ye, etawe ye. Û em bi her pere didan. Van hat bên carekê ji bavê min re gotine kurê te li hevalekî xistiye. Carek gotin kurê te bi qendîl gerek e çimkî erebî dizanê bi me gerek e. Carekê gotin kurê we yanî her rojek tiştekî dibêjin. Belam bi şêweyekî fermî tişt negotine. Em dizanin tenê li dergeyî Kobanî birayê me hate rivandin û me hewl da wî xelas kir û me nekanîbû. Û nizanibû çi. Yanî ba tohmetî wî eşkere bikin dîsa eşkere nekin. Bi kesayetî dibêjin. Her kes tiştekî dibêje. Ê para dike, ê dibêje we perê xwe ji kor hayîne wek muxaberatê Sûrî, ê ku dibêje win ne endamê PKK ne, mana xwe wine xayîn in, ew ê ku dibê wine emîl in, wine Daiş in, wine Cebhet Nusra ne û bi xwe Cebhet Nusra li gel wan îş dike. Baş e. Yanî bo çi heta niha em nizanin. Belê. Keke Nebî heta niha we banga çarenivîsa kurê yan jî birayê we we dikir. Piştî ku ev nûçe hate belavkirin ku jiyana xwe ji dest daye tevî ku ne tekezkirî ne te ne muekked e we banga termê birayê xwe kir. We peywendiyê bi berpirsên PYD'ê re we got yanî herî kêm term bidin me da ku yan jî cih ji me re diyar bikin da ku em termê xwe ji bo gundê xwe veguhezin. Tiştek wiha we bang ji PYD'ê re kir. Me bang kire PYD'ê, me bi telefona wan dikir û em kesa kesî heta niha li Kobanê diçine cem wan belem bersiv nadin. Bersiv nadin. Tiştî mixabînî jî pir kenalê kurdî hene wek Rodaw 24 jî hêvî erênî îdara zetiyê ne ku tiştê me ragihînin. Yanî nizanim va mileta bû çi wakî. Çima nayê deng nizanim. Ber. Keke Nebî eger bangek te dawiyê hebe banga hevjîna birayê te Zarokên birayê te, bavê te eger bangek te hebe di rêya arkê re ji bo partiyên kurdî, ji bo rêxistinên mafê mirovan, ji bo diyarkirina çarenivîsa birayê we tu dikarî di rêya arkê re bigihînî. Birayê min mirovekî kurd e. Birayê min însanek e. Birayekî min ke nasnameyê Sûrî li gel e. Heger Ereb bin, Kurd bin, însanî bin, ba bextê li va îdarayê wehmî bikin, ba ba çarenûsî birayê min diyar bikin. Ku niha birayê min yekî Ereb ba wê hemû wê niha mu'temerekî sehefî çêkira vê vê rêveberî. Bo çi nayên deng? Bo çi nabêjin kurê we me çi kiriye we çi nekiriye? Heger miriye cinazê wî medin, termê wî medin, heger sax e kurê me muhakeme bikin. Heger ku hûn hikûmet in, heger hikûmet bin, her nabin jî, her mafya ne. Belê. Gelek spas kekê Nebî Hesen birayê welatiyê ku ev e pênc sal in windayê ye bi navê Elî Şêx Hesen ji bajarê Kobanê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te bi hêviya ku banga te bigihîne aliyên ku te arastey kiriye û birayê te çarenivîsa wî were diyarkirin. Ramî Mexlûf got ku eger rewşa Sûriyê bi vî awayî berdewam bibe, rewş dê xerabtir bibe û hişdarî da Beşar el Esed ku qonaxeke metirsîdar û qonaxa sizadanê dê dest pê bike. Şirovekar dibêjin, di vê parçe vîdeoyê de Ramî Mexlûf bi aşkere gef li Beşar el Esed dike. Odeya Dada Navdewletî ya bi navê Gernîka 37 daxuyaniyek derbarî tomara vîdeoyî ya Ramî Mexlûf kurê xalê Beşar El Esed serokê rejîma Sûriyê ragihande. Tê de tekez kir ku li gorî vîdeoyê Ramî Mexlûf piştevaniya dam û dezgehên ewlehî û leşkerî yên rejîma Esed ku tawanan li dijî mirovatiyê encam dide dike. Di daxuyaniyê de hatiye ku Ramî Mexlûf kurê xalê Beşar El Esed piştevaniya rejîma Sûriyê ji aliyê madî ve dike û alîkar e di ber tawanên ku ewlehî û sîxuriya rejîma Esed encam didin û beşekî sereke ye di proseya encamdana tawanan de bi serokatiya Beşar El Esed. Her çend e nûçeyên cuda cuda derbarî cihê mana Ramî Mexlûf hatiye ragihandin. Lê li gorî raporta Odeya Dada Navdewletî ya bi navê Gernîka 37 niha Ramî Mexlûf li welatê Îmarat dimîne. Li gorî ku rapor dibêje, Ramî Mexlûf berpirsyar e di ber jinavbirina civaka Sûriyê, her wiha berpirsyar e di ber kuştina sedan hezar sivîl û bê tawan û derbederî û penaberiya bêhtir ji 10 milyon welatiyên Sûriyê. Vîdeoyên ku Ramî Mexlûf beriya çend rojan belav kirine, tê de Ramî Mexlûf bi fermî danpêdanê bi hevparî û pêşkêşkirina alîkariyan ji bo dam û dezgehên rejîma Sûriyê û bi taybetî dam û dezgehên ku tawanên dijî mirovatiyê tê de têne encamdan dike. Herwiha Ramî Mexlûf di berdewamiya gotinên xwe de got ku eger rewş bi vî awayî berdewam be, rewşa Sûriyê wê xirabtir bibe û hişdarî da Beşar el Esed ku qonaxeke metirsîdar û qonaxa sizadanê wê dest pê bike. Şirovekar dibêjin di vê vîdeoyê de Ramî Mexlûf bi eşkere gefê li Beşar el Esed dike. Herwiha Ramî Mexlûf di du twîtan de li ser rûpela xwe ya taybet li Twîtterê ragihand ku ew qet ji Sûriyê dernakeve û ew dev ji kompaniyên xwe li Sûriyê bernade. Doseya Ramî Mexlûf kurê xalê Beşar El Esed serokê rejîma Sûriyê bûye mijara herî germa rojevê û roj bi roj zanyariyên nû di vê mijarê de derdikevine holê û lêdwanên cuda cuda têne ragihandin. Odeya Dada Navdewletî ya bi navê Gernîka 37 gotibû, Ramî Mexlûf niha li Îmarat dimîne û daxwaz ji welatên Îmaratên Erebî kir ku nehêle xaka wê bibe penagehek ji bo Ramî Mexlûf. Ji ber Ramî Mexlûf piştevaniya dam û dezgehên rejîma Esed yên ku tawanên cengê encam dane dike. Piştî belavbûna du kurtevîdeoyên Ramî Mexlûf ku du lêdwanên cuda di wan de belav kirin, yek gefxwarin bû ji rejîma Esed re yan din jî hêvî xwestibû. Di du twîtan de li ser rûpela xwe ya taybet li Twitter Ramî Mexlûf ragihand ku ew ji Sûriyê dernakeve û ew ne dize weke çawa hatiye ragihandin. Herwiha Ramî Mexlûf got ku eger biryara dadgehê ne dadperwerane be, serok heye ew ê wê biryarê derbarê doseya wî de bide. Di twîta do de Ramî Mexlûf got ku Saşê li ser mafên xwe nake û ew tenazulê ji kompaniyên xwe li Sûriyê nake, tekez kir ku dadgeh bi dadperwerane biryarê di vê doseyê de nade. Û pêngava pêşveçûnê ya xuya di doseya Ramî Mexlûf de ew e ku rejîma Esed bi dehan rêveberên giştî yên kompaniyên Syriatel û MTN ku her du kompanî yên Ramî Mexlûf in desteser kirin. Vîdeoyên ku Ramî Mexlûf beriya çend rojan belav kirine, tê de Ramî Mexlûf bi fermî danpêdanê bi hevparî û pêşkêşkirina alîkariyan ji bo dam û dezgehên rejîma Sûriyê û bi taybetî dam û dezgehên ku tawanên dijî mirovatiyê tê de têne encamdan dike. Herwiha Ramî Mexlûf di berdewamiya gotinên xwe de got ku eger rewş bi vî awayî berdewam be, rewşa Sûriyê wê xirabtir bibe û hişdarî da Beşar El Esed ku qonaxeke metirsîdar û qonaxa sîzadanê wê dest pê bike. Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje ku şerê niha li Sûriyê ne di navbera malbata Esed û Mexlûf de ye. Belê, şerê navbera malbata Mexlûf û Exres de ye. Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê taybet ji ARKê re ragihand ji ber ku hejmarek welat di nav wan de Rûsya daxwaza qerzên xwe ji ji rejîma Esed kirine, ev nakokî wekû ku hatiye ragihandin navbera Beşar el Esed û Ramî Mexlûf de hatiye holê û ev şer ne yê niha ye belê şer ji sala 2019 an ve heye. Herwiha Naso tekez kir ku şerê ku niha li Sûriyê li ser jêderên aborî heye, navbera malbata Exres ku hevjîna Beşar el Esed ji wê malbatê ye, herwiha malbata Mexlûf de ye ku xalê Beşar el Esed e. Wekû Fêsel Naso daye zanîn ku pêşveçûnên li ser erdê niha li Sûriyê dirûst dibin ne di berjewendiya Rûsya de ne. Ji ber hebûna fişara Rûsî ev nakokî hatine holê û eşkere bûne. Rojnameya Ahranot ya Îsraîlî ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û heta weke niha bû yekem car Êran dest bi kêmkirina jimaraya çekdarên xwe li Sûriyê kiriye bê ku sedemên zêdetir eşkere bike. Bû yekem car e Êran dest bi kêmkirina jimareyên çekdar û mîlîsên xwe li Sûriye dike û heta weke niha sedema vê bingavê ku ji alî Êranê ve hatiye avêtin nehatiye zanîn. Rojnamaya Yediot Ahronot ya Îsraîlî ragihand ku ji destpêka şoreşa Sûrî ve û heta weke niha bû yekem car e Êran dest bi kêmkirina jimareyên çekdarên xwe li Sûriye dike. Ewa jî bê ku sedema kêmkirinê diyar bike. Weke rojnameyên navborî daye zanîn ku jêdereke leşkerî Îsraîlî ragihandiye ku Êran êdî çekan bo Sûriyê di riya balafirên barhilgir ve venaguhêzê û êdî hebûna Êranê li Sûriyê bûye bargiranî ye û Şam baca hebûna Êranê di Sûrî de dide. Jêdera leşkerî Îsraîlî tekez û got ku êrişên Îsraîlî bo ser bingehê Êranî di Sûrî de wê berdewam bin. Ji ber armanca sereke ya Îsraîlî di Sûrî de derxistina yekcariya Êranî ye. Û ji aliyê xwe ve peyamnêrê leşkerî yê Îsraîlî ji rojnameyê Mearîf ya Îsraîlî re aşkere kir ku Hizbullah ya Lubnanî di dema dawî de hejmûna xwe di Sûrî de ji hejmûna Êranî bêhtir kiriye. Weke şirovakar dibêje ku ev bingava Êranî di Sûrî de belgeheke bihêz e li ser nêzikbûna jinavbirina rejîma Esed li Sûriyê. Ji ber Rûsya bi zelalî siyaseta jinavbirina rejîma Sûriyê girtiye ber û êdî Rûsya naxwaze rejîm li ser desthilatê Sûrî bimîne ji ber bargiraniyê li ser Rûsya dirust dike. Bi oxirkirina hunermendê Pêşmerge Seîd Gabarî tevaya Kurdên perwer û dilsozên hunera Kurdî xemgîn bûn. Lê hejmarek hunermendên ku daxwaza yek helwêstiya nav mala Kurdî dikirin heta weke niha tu helwêsteke wan ya erînî derbarê oxirkirina hunermend Seîd Gabarî nebûye. Ew hunermendên ku beriya demekê li Rojavayê Kurdistanê banga yekhelwêstiya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikirin, herwiha sînorên Rojavayê Kurdistanê bi daxwazên xwe derbas kirin û daxwaza çareserkirina doseya Zîna Wertê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikirin, nikarîbûn brûskeke sersaxiyê bi boneya oxirkirina hunermendê Kurd Seîd Gabarî belav bikin û serxweşiyê li malbata wî bikin. Her wiha ne bi tenê wan hunermendan û rewşenbîran nikarîbûn brûska serzaxiyê belav bikin, lê belê hin ji wan derbarê oxirkirina Seîd Gabarî bi xerabî axivîn û gotin ku Seîd Gabarî dujmantî gurtir dikirin, lewma ew nikarin rehmetê ji hunermendê navdar Seîd Gabarî re bixwazin û rehmetê û rehmet lê nabe. Rêxistina Human Rights Watch banga vekirina lêkolîn û vekolînê derbarê kortekê tê de gola avê heye ku li parêzgeha Reqayê ye û ji bo avêtina termên qurbaniyên ku bi destê DAIŞ'ê hatibûn veguhestin kiriye. Hufretil Ru'b wate korta metirsiyê bi kurahiya 50 metrî ye ji sala 2013 an ta 2011 an de di bin destê rêxistina DAIŞ'ê de bû. Piştre kete di bin destê Qesedê de û niha di bin destê Tirkiyê û grûpên çekdar de ye. Rêxistina navborî dibêje ku DAIŞ'ê termên welatiyan avêtine wê kortê. Wekû gora bi kom jî binav kiriye. Wê rêxistinê xwe gihande cihê bûyerê û ev perçe vîdeo ku tê de term tê de têne xuyakirin kişandiye û belav kiriye em ê beşekê lê temaşe bikin. We are here at the edge of a sinkhole that ISIS used to throw bodies of people it killed or executed. We've been here before, we've used satellite imagery, but we simply could not get any clarity as to the numbers of bodies that are at the bottom. This is the first time we come here with a drone. We're hoping that using drone technology this time, we will be able to get a clearer view of what lies at the bottom of this pit. No, we've got something. There are the bodies. There's one, two, three. It's really horrific. Li gel nêzîkbûna werzê çinînê, pêleke baranbarinê li Rojavayê Kurdistanê li xwe girtiye û ev yek metirsiyek li cem cotkarên Kurd dirust kiriye. Li gorî ku cotkar dibêjin barîna baranê beriya werzê çinîna genim û ceh li Rojavayê Kurdistanê bandoreke wê ya nerînî li ser genim û ceh heye, bêhtir li ser ceh heye. Di vê derbarê de nûçegihanê RK jî ragihand ku ji doh ve pêleke baranbarînê li seranserî Rojavayê Kurdistanê li xwe girtiye û baraneke bihêz dibare û ev yek bûye cihê metirsiyê li cem cotkarên deverê. Niha jî ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem nûçegihanê me Dara Ebdo bi awayekî zindî dê li gel me be. Dem baş Dara, keş û hewa niha li Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Ew baran hatiye rawestandin, barana ku bariye çi ziyan gihande cotkarên Rojavayê Kurdistanê? Spas Şêxo. Spas Ji xwe baran yanî hîna jî berdewam e yanî yekcarna ew ewrê baranê bi rastî hîna bar nekiriye. Baranek pir hatiye. Bandora wê dikarim bêjim wê bêhtirîn li genmê yanî hişk bûyî bi nêzîkî hişkayê bûyî wê bêhtir karibe bişkîne. Lê ema em bêjin ê yanî ji nêzî Amûdê Dirbêsiyê yanî belkî bandora wê piçî kêm e ji ber ew genm ew çandinya wan devera hîna şînbûn tê diheye. Lê yanî yanî a xirakirinê û zirara mezin ne baran e, zîpik tê. Yanî berî du roja zîpik hatibû. Bi rastî ew zîpik yanî hinek çandinî li ser riya Dirbêsiyê û Amûdê jî, Dirbêsiyê û Hesekê jî xira kiribû. Heta anha yanî em wek gotiye her wiha derase jî yanî patoz xwe hazir dikin ana diçin bakurî Hesekê biçinin. Ji ber bakurî Hesekê li wir çandinî bi hazir amade bûyî ji çinînê re zû hişk dibe çandinî li wê derê. Yanî yanî karê wan jî dirawestê ku gava baran bi vî rengê Belê. were Bêhtir baran li ku derê barê Dara? Bêhtir li kîjan deverê, li kîjan herêmê bêhtir baran barê ji doh ve? Yanî ez dikarim bêjim bi geştî baran giş wek hev bû. Li Hesekê bi, li Dirbêsiyê, li Amûdê, li Tiltemirê bi rastî ev Evaya yanî wek hebû baran gelkî pir dibare û hîna ew ewraya jî neçûye. Hîna ewr neçûyê yek carna her saetekê sivik dibi dîsa giran dibi. Lê doh bi şev gelekî pir bariya Şêxo. Belê. Dara eger em behsa mijareke din bikin, îro mijareke geleke girîng e. Dolar roj bi roj girantir dibe. Ew yek çawa bandor li ser xelkê kiriye? Em karin bêjin îro nirx yan jî beriya ku tu derbasî bultenê bibe nirx bi çawa bû? Bazar çûn û hatin çawa bû? Eger tu ji me re behs bikî baş e. Belê. Ji xwe nirxê herî dawî yanî lêreya Sûrî himberî dolar di orta 1425 û 1430 bû. Ev ê nirxê herî doh yanî belkî bi 1400 û hinekî bû berî wê 1330 bû. Berî wê em 1310 bû. Yanî em dibînin bi rengekî ji van sê çar roja vir di piçkî bilind dibe. Yanî wek me pirsî yanî sedem çi ye? Yanî wek mudarebakê heye, munafesakê heye navbera ev ticarê mezin ê ku dolar dikirin. Yanî wek qayîşekê di navbera wan de heye. Heye ev qayîş bisekine, bê rawestandin dîsa dolar dakeve. Em bêjin yanî bandora xwe çi kiriye li ser pêdiviyên jiyanê. Bi rastî yanî wek alavên ku ji derve tên ji xwe hemû alavê elektrîkê bin, alavên mala bin ji xwe gişt teva ji dervî ji derve tê. Ewaya pê re buha dibin. Yanî wextê yek dihere dikanekê tişkî bikirin ew xwediyê yanî heta bi dolar dixe bê dolar himberî lêreya Sûrî di wê deqê de çi ye bi wî nirxî difiroşe. Ema em bibêjin fêkî û keskayî bi rastî Şêxo yanî ew bandora wê ez yanî di gor dişopînim ew bandora xwe dolar buhabûna dolar lê nekiriye. Em dibînin yanî Yanî nirx wekî xwe mane dara. Weke xwe maye. Sedem çi? Sedem ev keskayî ji hîndirê Sûrî tê ne ji dervî Sûriyê tê. Yanî bêhtirîn ez dibêjim ji sahilê Sûrî tê. Her wiha yanî gundewarê Hesekê, gundewarê Amûdê ev jî yanî keskayî lê çêbûyî yanî em bêjin keskayî ana dest pê kiriye û dihere sûkê. Belê. Dara dawîn pirsyar Yanî eger malbateke normal dexl dahatên wê normal be yan jî mutewesit be dixwaze îftareke yan jî xwarineke normal bixwe çiqas teklîfeya wê xerciya wê çiqas e? Çiqas lê diçe? Têçûn çiqas e? Yanî weke şîvekê meselen bê fitorakê ji xwe çêkê malek normal yanî em bibêjin di vê rojiya Remezanê de. Belê. Yanî yanî dikarim bêjim yanî di yanî wek birî anha me got ew ew bandora hanê ew bandora mezin li ser fêkî û keskayê nekiriyê ev buhabûna dolar ji van di sê roja 150 werqe hate ji ber ji hundirê Sûrî tê lê dikarim bêjim yanî bi geştî belkî yanî li dora yek şîvekê çêke normal bin belkî ji ji deha heya 15 hezarê Sûrî lireyê Sûrî here. Ji ber yanî dîsa dibêjin bandora wê li ser keskayê tune ji ber keskayî ji hundirê Sûrî tê Şêxo. Belê. Belê. Gelek spas Dara Ebdo nûçegihanê me ji bajarê Hesekê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Rejîma Sûriyê nîv nêzîkî nîv trilyon lêreyên Sûrî ji bo wergirtina werza sala 2020 an amade kiriye. Rejîma Sûriyê ragihand ku nîv trilyon lêreyên Sûrî ji bo wergirtina werzê sala 2020 an amade kiriye ji bo cotkarên Sûriyê ku guman e berhemên genim bigihe bêhtir ji 850 tonî. Tê zanîn ku sala borî bêhtir ji 435 hezar donim li Rojavayê Kurdistanê hatibûn şewitandin. Li kampa Qoştapa ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê piştî karantînekirina wê ji beriya deh rojan ve û beriya wê jî biryara qedexeya hatin û çûnê ji ber rêgiriyê li belavbûna koronayê, rewşa penaberan pir zehmet û aloz bûye. Îro karantînkirina kampa Qoştepa ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê derbasî roja xwe ya dehan dibe, serbarî ku beriya wê biryara qedexeya hatin û çûnê ji ber rêgiriyê li belavbûna vîrusa koronayê hebû ku vê yekê rewşa penaberan pir zehmet û aloz kiriye. Li kampa Qoştepe ji ber karantînkirinê rewşa piraniya penaberan pir zehmet bûye, bi sedan malbat Êdî nikarin jiyana rojana dabîn bikin û karê piraniya xelkê jî ji dest wan çûye. Her wiha di van çend rojên borî de li gorî pêwendiyên me bi aliyên berpirs re di kampê de zêdetir ji 350 penaberî di nav wan de zêdetir ji deh malbatan bi temamî bi mercê ku li kampê venegerin ta qedexeya hatin û çûnê heye ji kampê derketine û li ser wê biryarê jî îmze kirine û li Hewlêrê û dorûberê wê karê xwe berdewam dikin da ku karibin debara jiyana xwe malbatên xwe bikin. Li gorî zanyariyên Radyoya Rêbaz piraniya xelkên kampê yên ku ji derve kar dikirin karê wan ji dest wan çûye. Li şûna wan karmend nedin di nav wan de derbiderên Iraqî niha kar dikin. Roja Yekşemê êvarê 26 ê Nîsanê yekem rewşa pêketinê bi vîrusa koronayê di nav penaberên Rojavayê Kurdistanê de li Herêma Kurdistanê hate tomarkirin ku yek ji nişteciyên kampa Dareşekranê bû ya ser bi Hewlêrê ve. Li ser karê xwe li Hewlêrê ji karkerekî din bi vîrusê ketibû. Di wî karî de penaberekî din ji nişteciyê kampa Qoştepe hebû. Tevlî ku encamên testên wî û malbata wî negetîv derketine û rewşa wan niha aram e, herwiha malbata penaberê nişteciyê Dara Şikranê jî heman encam derketin. Her du kampên Dara Şikran û Qoştepe ji 27 meha Nîsanê de wekû rêkareke xweparastinê ji bo silametiya penaberan û tenduristiya wan hatine karantîkirin. Lê rewşa karantîkirinê, hevdemî bêkarî, rewşa penaberên kampa Qoştepe herwiha Dara Şekiranê pir zehmet kiriye, pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Heta niha Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çend caran alîkariyên mirovî pêşkêş kirine. Lê ew yek li gorî piraniya penaberan dibêjin bi tu şêweyan nabe cîgir ku penaber biçin karê xwe û debara jiyana xwe bikin. Ev yek di demekê de tê ku heta niha tu alîkariyên mirovî ji rêxistinên navdewletî mirovî di nav de Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan nehatine pêşkêşkirin. Bi tenê biryar e 220,000 dînarên Iraqî li ser penaberan werin belavkirin ji bo kirîna kelûpelên taqîmkirinê û parastinê ji vîrusa koronayê ji aliyê UN ve. Ew yek jî heta niha negihîştiye kampa Qoştepe. Elî Omer. Li Elmanyayê bi sedan penaberên Rojavayê Kurdistanê kar û berhemendiyên xwe bi xwe re birin û asûyên berhemendiyên xwe berfirehtir kirin û serkeftin ji xwe û welatên xwe re bi dest ve anîn û tomar kirin. Nesrîn Hesen keçeke Dêrka Rojavayê Kurdistanê ye, ev e 20 sal in karê dîzaynerê dike û di nav revenda kurdî de li Elmanya her wiha di nava Elmanya de di nava xelkê Elmanya bi xwe de hatiye naskirin. Nisrîn di hemî corên cil û bergan de kar dike, yek ji wan karan jî dîzaynera cil û bergên Koma Narîn ya Hunera Kurdî li Elmanya bû û bi destê xwe ji wan re dirûtine. Vê hevdîtinê em ê bi hev re temaşe bikin. Ez Nisrîn Hesen im ji Kurdistana Sûrî ji Dêrikê me. Ev kar teban ez belişîme pê ji sala 2000 li Dubey min li Camea Emerîkî xwendiye tesmîm ezya yê bûka û yê kirasê daweta û ev şeş salê me li vê dî em li bajarê Elmanya li Bochum ez rûniştî me û ev sê sal e li vê dî li Bochum em vî karî dikin. Karê me em xwe bi xwe çêdikin. Bîma ino ez dîzayner im, em bi xwe yanî çêdikin wek bûk çawa dixwazê ez weke wê çêdikim û wek modêla ew bixwazê. Teban ewel destpêka min yanî min cilê kurdî jî didirûtin kî bixwazê û kî werê cem me yanî tişta bixwazê em ji wan re çêdikin û îsal yanî şenseke baş bû me ji Koma Narîn re me cil ji wan re çêkirin bi rengê alê û me şîara komê jî danî ser cilê wa. Ew xwe yanî ji hemû dera tên, hemû milet tên. Kurdê me teban gelek in lê ên dawet li vê dî gelek in. Yezîdî gelek tên, Tirk gelek tên, Elman tên bes Elman bîkûn meselen kirasê wayê kevn in û divin nû bikin. هلا مثل هذا. Belê temaşevanê ja bi vê awayê em gihîştin dawiya bultena xwe, her şad û bextewar bin.